Sûretê Maîde ayet 48. Ve enzelna îleykel kîtabe bil heqî. Ya Muhammed ev kîtab me ji te re şiyandiya heqîqet e, rast e. Musaddiqen lima beyne yedeyhi minel kîtabî. Wê kîtaba beriya xwe rast didêrê. Wê kîtaba beriya xwe got çi ye? Yanî Tewrat û Încîlê rast didêrê. Ev Quran haşa Tewrat û Încîlê li virê naqulbênê. Lewra Tewrat û Încîl jî kîtaba Xwedê ne. Lê belê filaha û Yehûdiya bû Tewrat û Încîlê lêyîstine, xira kirine. Ve muheymînen eleyhî û guhdarê li ser wa ye. Naxwe ya Muhammed fehkum beynehum bîma enzelallah. Di nav wana de bi tişta ku Xwedê şiyandiya bi wê hukum bike. Bê Xwe Teala çi kîtab ji te re şiyandiya gava te hukum kir bi vê Quranê hekemtiyê bike. Wela tettebi ehwaehum Ne de pey xwesteka dilê wan a. Li pey xwesteka dilê van kafira neçe. Amma caeke minel heqî Tu dev ji vê heqîqeta ku ji te re hatî. Tu ez ê dev ji wê berdim. Heqîqeta ku ji te re hatî. Ez ê dev ji wê berdim. Wazê li pey xwesteka dilê wa çim nexêr wilo neka. Ayet winda bû. Ava xwe Teala di vê ayetê de jî dibê ya Muhammed li pey xwesteka dilê wan neçe. Biya kafira neka. Ê îro me misilmana me çi kiriya? Em li pey xwesteka dilê kafira çin. NATO, Amerîka, Birleşmiş Milletler, Avrupa, İsrail çi ji me bixwaze em wê dikin. Em weke dilê wan diçin. Erê.